Heta nûke ji spêdê were Serokwezîran Mesrûr Barzanî li Bexdayê nêzîkî heşt kombûnan encam dane û kombûnên wan berdewam dibin. Serokwezîran her dema gihiştiye Bexdayê ragihand, Ez hatime li vê derê bi wergirtina mafên destûriyên xelkê Herêma Kurdistanê guftûgû li ser binemayê destûrê bo çareserkirina kêşeyan. Bi giştî li ser zemîneya çareserkirina van kêşeyan ji Diktor Macid Şengalî, endamê Perlemanê Iraqê ji Dihokê dipirsim. Diktor Macid tu bi xêr hatiye Kurdistan 24, tu baştir dizanî ka Bexdayê çi çêdibîtin. Aya nûke di vê demê de bi taybetî em bêjin seredana serokwezîran bo Bexdayê bo çareserkirina kêşeyan û wergirtina mafên xelkê Herêma Kurdistanê û diyalog li gorî destûrê bo çareserkirina kêşeyan tu çawa dibînî? Dem baş Îman Xan bû te bû hemî temeşvanê qenatê Kurdistan 24. Bi rastî giringiya va serdana geleka muhim e lên Ereb şêwê kombûna legel face to face gelek li ba wanî baş e. Çaxê tu serdaneka mubaşirê dikî û tu geftugoa legel wan dikî tu karî bi şêwekî bêhtir bigihî hilûla legel keltûrê Iraqê legel wan qadeyê siyasiyê Iraqê. Bi rastî yanî ev hikûmeta niha serdanê wê teqrîben nêzîngê her heyvekê du heyva gelek giring e bo Herêma Kurdistan bo tehqîqê van mafê xelkê Kurdistanê û bi rastî mesica Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê xweya bû bênû mesica wî xweya bû bênû hate mafê xelkê Kurdistanê bînê wekû destûrê Iraqê dibêje û bi rastî jî ev kombûn ez dibêhnim gelek tişta wê tehqîqin bes bi rastî lazim e em jî waqî biaxivin yanî ev tiştê muhîm evro em karin ji vê hikûmetê em bibin Em mûçê xelkê me fermanberê xwe heseta me îstîhqaqê me li muwazeneyê 24 ewa hatî li wan cedwela de bibin em bikaribin yasey neft û gaz bigihînin ser sikkê. Lên bi rastî tu bê yasey mehkemeyê îtîhadî zor bi zehmet e. Tu bê tetbîqê madeyê 140 bi rastî Rast e gelek kom bûn in, bes ez dibêhnim wed'ê Bexdayê ne muheyê e, ev vî şêwî çê. Lazim e em Baş e. karibin Hêjayê tiştekî Doktor em Macid. tehqîq bikin, em Axiftinê te we axiftinê ser demekî wî dane. bikin. Axiftinê te we demekî dane. Evrûke piştî van kombûnên heta hatine encamdan, herî di mahiyê serokwezîran bo rojnamevanan ev axiftine got. Kombûn erênî û omêdbexiş bûn. Hêvîdar im bo xelkê Herêma Kurdistanê bi destkeft vegerîn. Me erkê xwe cêbecê kiriye, pêwîst e hikûmeta Iraqê jî erkên xwe cêbecê biket. Li gorî destûrê û yasayên berkar. Heman daxwaz û berdewamiya guftûgoya ya serokwezîrên Iraqê bû. Kewate biryar bi destê kê ye eger kêşe nehêne çareserkirin? Kewate biryar li destî Îtar Tensîqî Şiî de ye li hemî Bexdayê. Rast e serokwezîran heye bes biryara diristî li gel Îtarî Tensîqî Şiî ye. Niha meselen ew cedwelê muwazenê hate. Heta niha lijna malî yek du îctîma kirine. Îctîma el hemî li hêviye ne Îtar Tensîqî Şiî bi şêwekî diristî îctîmaê bike ca biryarê bidin ev cedwelê muwazenê bi kî de çêt. Bi rastî ev kombûnê Kak Mesrûr Serokê Hikûmeta Herêmê li gel Qeys El Xez'elî, li gel Hadî El Amirî, li gel Falih El Feyad û li gel Malikî jî îhtîmale kombûn li gel Mihsin El Mendelawî gelek giring e bo me. Lê em bi rastî em bên heqîqetê evro biryar li Bexdayê li dest Îtar El Tensîqê Şîî de ye. Rast e Îtîlaf Îdaret El Dewle heye bes biryara diristî li gel exlebiya wan e û bênin jî yanî evro Şêwekî zor baş elaqet nêva hikûmeta Sûdanî û hikûmeta herêmê birêve çê bû çi lê serdanê hikûmeta herêmê gelek berdewam in. Ev gelek muhîm e li Bexdayê ev serdan gelek meşakil e weke ereb debêjin yudîbi celîd. Baş e. Nûke Serokwezîran digel Serokê Desteya Heşda Şebî di kombûnê de ye. Pêşî nûke jî kom bûbû digel gelek hêz û layanên diyên siyasî û kombûnên wîn jî weke cenabê hewa dizanîtin berdewam e. Digel Serokê Encûmena Bilind a Dadweriya Iraqê jî cext li parastina qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê û rêzgirtin li parastina mafên Kurd û temamê pêkhateyên dî li Iraqê hate kirin. Cenabê hewa dizanîtin pêşî nûke daxuyaniyên cuda ji Fayeq Zêdan derketibûn. Bi taybetî derbarê qewareyên nû yên çêdibin yan herêmên nû yên çêdibin li Iraqê. Bi taybetî ev daxuyaniya hevbeş piştî vê kombûnê hîn çawa dinerxînin? Na em ê dibêhnin bi rastî ev serdanê Serokê Hikûmeta Herêmê berî wê Serokê Herêmê li gel Fayiq Zaden zor gelek texyîrî waqi çêkir li Meclis el-Qeda el-Ala. Bes bi rastî muşkîleyê me ne li gel Meclis el-Qeda el-Ala, muşkîleyê me li gel Mehkemeyê Îttîhadî ye. Bi rastî jî Casim el-Umeyrî û Mehkeme Îttîhadî zor hinde qerarî tund dijî Herêma Kurdistan dan û bi rastî jî mafê xwe jî borandin. Mafê wê mafê tefsîrî ye, mafê tu ta'nekê qebûl kî ya qebûl nekî ew çûn alê teşrî'ê. Yanî meselen hat ku te her yanzdeh kirin tune, teqsîm berê be bi şêwekî wî danî. Ev ne selahiya wê ye, selahetî teşrî, selahetî perlemanê Herêma Kurdistanê bû Herêma Kurdistan û bû Bexdayê selahiyetê perlemanê Iraqê ye. Baş e. Ve bi rastî ev kombûn li gel Fayiq Zêdan gelek baş bî, ca bizanibit lên Fayiq Zêdan jî berî hindekî debêjît bî eno hikûmetî Federalî û teşkîlî eqalîma bi rastî şêwekî ney baş e, fe bi rastî ev jî axiftineke dijî destûr e. Len rastî evro rast em hikûmeteke federalî ne bes heta niha me yek herêm bi tenê jî heye û ew herêm jî emrekî waqi bû piştî 2003. Bi rastî heke Iraq me bivê qewet bê lazim e hindek herêmê dijî çêbin ca bibê hikûmeteke federalîya dirist û baş. Hêjayê Macid. Yasa hemwarkiriya bûdceyê ev salê Iraqê li perlemanê ye û biryar hatiye dan pêşî cejnê ev yasa bihête pesendkirin. Êdî her mangê şer bû pêdana mûçeyê me ku mafekê me ye namînîtin dê çareser bîtin bi pesendkirina bûdceyê. Bi rastî ew pereyê hatî derxankirin bo Herêma Kurdistan zor baş e. Ew jî piştî îctîmaê wefdê fennî yê hikûmeta herêmê li gel Bexda Hindek şêwî tewtîn debêt, tewtîn jî înşela be şêwekî bi diristî berê veçêt. Meseleyî neftê demînêt, tesdîrî neftê ew jî me behorî heye wekû axiftina serokê hikûmetê bê enû kombûnek de çêt bêt nêva wefdekî neftî Bexdayê û herêmê û şerîkatê neftî û piştre şêwek muşkîle li nêv Bexda û nêv Bexda û Anqera heye ew jî hel debê ew gelek baş e. Bes muşkîleyê me heta niha debêjin yasey muwazenê nîye Îman Xan. Mesele cedwel in e. Cedwele yek celse bi tenê musadeqe de bên û ew cedwel jî wekû dîtina min çi texîr tê de çênabê len ev cedwel ne qabilî texîrê ye len ev cedwel hate dandîn û hind gelek ji wan pere hate serifkirin len ev şeş heyve ev muwazene birêve çi ye gelek ji wî pere hate serifkirin û bi rastî jî hindek Muarada heye bi ennu mafê parêzgeha gelekî kêm e bes ne rast e lên evro lem emanatî wan parêzgeha zêdey 15 trilyon dînar heye heta niha nehate serifkirin li emanata 5 trilyon li emnil xidaî 6 trilyon li muwazenî 23 û nêzînga 3 trilyon û nîv li vê muwazenê bûye nêzîngî 15 trilyona ê wan parêzgeha ye yanî çi îtîrazeka diristî niye û bi raştî jî ew Muwazene muwazeneka zor baş e heke hate tetbîqkirin wekû bernamij ne wekû binûd. Baş e. Diktor Macid, Evrûkiya Serokwezîran Mesrûr Barzanî gelek kombûn li Bexdayê hebûn. Evî wêneyî tu dibînî nizanim eger tu berê xwe bideyê ji kerema xwe. Te wêne dît? Ez bênim. Belê. Ev wêne Ew ew Qasim Arecî wekû sembolê herêma Ev wêne yê rawêjkarê Asayîşa Niştîmanî ya Iraqê û Serokwezîran Mesrûr Barzanî ye dema pêşwazî bi germ û gur lê kirî. Pişt re Alayê Pîrozê Kurdistanê weke medalî diyarî da Serokwezîran Mesrûr Barzanî. Yanî şêwazê wergirtina vê medaliya Alayê Pîrozê Kurdistanê ji Qasim Erecî em dibînîn dîmenekê gelekê ciwan e. Yanî serokwezîran wisa dilxweş dibîtin tu dibêjî qey hemî dinya pêşkêşî serokwezîran kir. Yanî li Bexdaya paytextê Iraqê serbarî hemû dijayetiyan yên yasayî û destûrî û emnî bo Herêma Kurdistanê û zext û fişaran dîsa li wê derê alayê pîrozê Kurdistanê bi medalî ji aliyê Rawêjkarê Asayîşa Niştîmanî ya Iraqê pêşkêşî serokwezîran bihête kirin û bi vî rengî Serokwezîran wê diyariyê jê wergirît weke tu dibînî çend keyfxweş e, çend ji dil jê wergirîtin, çend pê serbilind e. Tu çawa dibînî û dişêtin bi taybet çi peyamek bîtin bi wan layenên bi berdewam hewl didin qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê biçîk kin û bi berdewam hewl didin navçe bû navçeyê, bost bû bostê alayê pîrozê Kurdistanê daxin. Tu çi dibêjî? Berast. Bi rastî ev wêney giring e û serxweşiyê bo me hemî Kurd e. Taybet jî me dît wekû çawa Kak Mesrûr îstîqbal kir. Bi rastî yanî heqeten bêjin Kasim E'recî dêm debîjêt û daîmen dibêjit bî enno qeweta Herêma Kurdistan qeweta Iraqê ye, qeweta Iraqê qeweta Herêma Kurdistan û dana wê bo vê hediyê bo Serokê Hikûmetê li Bexda mena wê îtîrafeka diristî ye bî enno Herêma Kurdistan herêmeka distûrî ye û qeweta wê qeweta Bexdayê ye û qeweta Bexdayê jî qeweta wê ye û bi rastî jî Yanî zilameke dîm jî li çiştî me êbî dîm heqê Kurdistanê be şêwekî diristî dibêjêt. Şanazbûn bi sembolên Kurdistanê wekî ala van destkeftên piştî şoreşa Gulan û serhildanê bi ser ketîn, bi dest ketîn û parastina wan bi taybetî ji bo serokwezîranekê niştîmanperwer hîn çawa dinirxînin û hewlên wan yên berdewam li ser astê navxwe û navdewletî bo destxistina mafên gelê Kurdistanê yek bi yek û kêşe nehêne biçîkkirin tenê di mûçe û bûdceyê de. Hîn çawa dinerxînin wekî parlamenterek? Em wekû parlamenter dibînin evro Musteşarê Emnil Qewmî yê Iraqê Çavê Sumbulê wekû hediye detê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan ev îtîrafeke li layê Hikûmetê Iraqê bi enno Herêma Kurdistan heye û her demînêt û bi enno Herêma Kurdistan herêmeka destûrî ye û ew axiftinê dijî Kurdistanê tiştek nîye lê em bi rastî evro Qasim Erecî, Qasim Erecî mumethilekî resmî yê hikûmetê ye, Musteşarê Emnil Qewmî ye bi dereceyê wezîr û bi rastî jî hemî lijneyê evê îşkalê ne lêvê herêmê û Bexda û li nêv muhafazata û li tiştê emnî jî dîm Qasim Erecî serokê wê lijneyê ye û bi rastî jî Mihemed Şîa Sûdanî axiftina wî guherînek nîye ji axiftina Qasim Erecî ew layanê dijîne herêma Kurdistanê dikin bi rastî ew layanê divên herêma Kurdistanê zeîf kin û bi rastî jî dîm debêjin nekarin û ne heta dinî jî karin zeîf bikin len herêma Kurdistan herêmeka destûrî ye û hate danan û bi çişê wî jî nayê we gotî zeîf nabêt. Baş e. Hêjayê Macid, eve di demekî de ku Qasim Erecî evrûkek gelek bi zelalî got, cenabê hewa jî behs kir, bihêzbûna Herêma Kurdistanê bihêzbûna Iraqê ye û pêçewane. Divêtin kêşe li ser bingehê destûrê û yasayên berkar di navbera Hewlêr û Bexdayê bihêne çareserkirin. Aya vê demê bi taybetî zemîne saz e bo çareserkirina kêşeyên bineretî yên di navbera Hewlêr û Bexdayê derve mûçe û bûdceyî, madeya 140 em bêjin. Kêşeyan ji hemiya giringtir û daxwaza Herêma Kurdistanê ev e ku dadgeh serbixwe bin, Encûmenê Federal bihête damezrandin. Qewareyê Herêma Kurdistanê bihête parastin. Mafên me li gorî destûrê bihêne dan. Aya zemîne ji bo van saz e? Umêd heye weke Serokwezîran gotî? Yanî bi rastî heqîqet ez dibêjim te heqîqet. Emrê Perlemanê Iraqê sal û nîvek maye û yek feslî teşrîî diristî maye. Yanî bi rastî tu van hemişka cihbecih bikî zor zehmet e. Bes tiştê muhîm em evro We gotî taybet tehqîq bikin mavê xelkê me Kurdistan, fermanberan, mûçey Kurdistan û meseley neft û gaze. Tiştê dî jî em wekû destpêkê bikin. We gotî bingehekî deynin wekû xariteterîqê deynin ca wan hel bikin li merheley tê de lên elaqatê Herêma Kurdistan li gel Bexda piştî 2014 ev merhele ji hemiya merhela baştir e. Bi rastî merheley hikûmetî Mihemed Şîa Sûdanî elaqeta Herêma Kurdistan li gel Bexda li baştirîn şêw de ye. Belê. Diktor Macid Şengalî ez derfet dizanim wê jî bipirsim bi taybetî derheqê helweşandina biryarên Meclisa Sewriya Iraqê hewlek li Perlemanê Iraqê heye bi taybetî hewedî du heftiyên borî çi bi serê cûtyarên sergeran û sinûrê Kerkûkê hat di destê Erebên hawirde û îdara sepandî û artêşa Iraqê. Bi rastî zemîne ji bo helweşandina van biryaran li Perlemanê Iraqê heye? Îradeyek heye? Îrade zor jî heye û bi rastî jî em gihane li ser dengdanê li ser werhelweşandinî wan qerarey Meclis Qiyadet Thewre bes bi rastî lijney qanûn lazim e hindekî zor tewdîh bike lê em bi rastî hindek netewdîhî çêbû bes bi rastî xelk himî bi şêwekî radî ye lazim e van qerara Bihelwişînê li em bi rastî yanî tiştekî gelekî girin çêbû li nêv celsê de yek ji wan parlamentarê serdana. Kerkûkê kirî bi rastî şêw da ku lazim e ev qerar bên hilweşandin lê en bi rastî heke nehatin hilweşandin şerekî no le nêv wan Kurd û Erebê Kerkûk de çêbê yanî wî ji me bêhtir daxwaz kir bi enû ew qerarê Meclisqeya Thewra bên hilweşandin. Baş e, daxuyaniya Serokwezîran Mesrûr Barzanî û piştî kombûna dihî ya Encûmenê Wezîrên Herêma Kurdistanê, Yekdengî ku dengiya pêkhênerên hikûmetê li ser tekezî cexetkirin li ser destneberdanê ji navçeyên madeya 140 piştî ewqas nehemetî û derdeseriyan ya Kurdan li wan navçeyan. Bi reya te di vê demê de dikarin tiştekî biguherin bi taybetî ew lijneya pêkhatî ji aliyê Serokwezîran bo dîvdaçûna vê mijarê li Bexdayê. Na bi rastî ew biryareka geleka giring e. Bi rastî xelkê ew menatiqê di madeyê 140 hindekî bêzar bûbûn bê enû hind îhtîmam nîne. Ew qerara duhî xweya bû bê enû hikûmeta herêmê ne xelkê madeyê 140 ji bîr kirine ne ji bîr dike. Rast e min got te berî hindekî em lazim e we gotî no dest pê kin. Em nikarin hel bikin li vî perlemanî madeyê 140 li gel vê hikûmetê bes heke me dest pê kir. Lican hinin, mekteb hinin niha biryarek hat mekteba madda 140 li Şingalê dîse dest pê bike şixul. Ev tiştinî gelekî giring e û bi rastî jî ew lijne hatî biryara teşkîlkirina wê geleka gireng e û lazim e tewasul li lijneyê maddeyê 140 li Bexdayê bike û lazim e ev madde ev maddeka dirstûrî ye û maddeyê Qerarê Mehkeme Îttîhadî ku ev madde demînêt heta tetbîq bike, lazim e be şêwekî diristî tetbîq bike. Mesele sê merhele ne. Merheleyê we gotî tetbî'a, ti'dad e, îstîfta e. Yanî heke xelkê van minteqa îstîfta çêbû ew ê îxtiyar bikin wê çin ser kê cihî ve. Yanî bi raya te ew îstîfta rapirsiya ev care çê dibîtin wekî hikûmeta Iraqê dibêjîtin zêdetir di şeklekî xwe yê teknîkî bîtin yan jî armancên siyasî li pişt in. Eger armancên siyasî li pişt in mumkin e çi plan bihêne guhartin? Na bi rastî heke îstîfta çêbû lazim e bindî îşrafa UN de bê. Neşê îstîftaê li Iraqê çênabê. Len mesele ev meseleke lazim e terefekî siyê çêke. Ca wekû te'de ew çi hew nebê. Heke ne terefekî umemî çêke bi rastî tedexul debin, hêzê emnî tedexul debê, meseleyî madî tedexul debin. Bes heke hêzekî UN û terefê sêyemê Umem Mutehîde Mujtema Duwelî çêkin bi rastî be şêwekî diristî ev îstîfta de çêbê bes heta niha merheley tetbî'ê em neşûne tê yanî heta niha ew qerarê ew ê nehate behs kirî qerarê Meclisqeya Thewra ne li Kerkûkê ne Şingalê ne li Xaniqî ne li Diyala xwe hindek mentiqey şîî ne hatine hilweşandin. Belê belê rast e. Hêjayê Diktor Macid Şengalî endamê Perlemanê Iraqê ji Dihokê gelek spas Diktor Macid tu bi xêr hatî.